Evet sevgili seyircilerimiz, bugün de Yüksekova'dayız. Yine Yüksekova'nın kadim ailelerinden Kaya ailesinin büyükleriyle beraberiz. Yanımızda bir amcamız var. Selam aleyküm hacı. Aleyküm selam Seyit Hacı Noyut Abkhir. Növümün Mustafa Kaya. Beli. Halki iki derin Mustafa Kaya. Esendere. Halki Esendere. Halki Esen. Kuri Behzete. Beli. Baba da iki derin öteye Esendere. Babamın eskiden beri kadim Esendere buyna. Kadim de. Kadim de ama Esendere buyna. Bacırge. Beli. Ee, ki can salih hati dünyayı? 1925 25. 25 doğumluyum. 1925. Hey, 1925. Beli. Hacı, tu de beşi piçeki behsa beri bu mebeke. Yani beri Esendere, Bacırge û Gever çawa bî? Esendere nahiye bu. Belê. Hingvê tarîxî. Pişt hingî nahiye betal bû. Em hatin çûne gundekê gundê de more. Belê. Li wê jî em rabûn em erêkê me askerî 1942 Belê. Em dane İstanbulê. İstanbulê sê salan me li wê askerî kir. 1947 de em terîs bûn tekrar em hatine Esendere. Hatin çon çawan bî bo İstanbulê hîn çawan pê çi hatin çon? Esendere'de heta Batmanê em paya çûn. Hîn çend rojan peya çûn? Sihiyek rojan. Sihiyek rojan em paya çûn. Hatin hîn çawan geheştine Esendere Geverê? Yedî sonê em paya hatine. Heta Hangi seyyare nebin, araba nebin? Çi nebûn kesinlikle. Rê dahi çi nebûn. Rê keçi nebûn. Çi wasta nedahatin neçûn. Anca pê hespan. Hesp çi nebin hingî? Hesp hebûn ama dest me nediketin. Baş ew hatin çûna ve eskeriyê de diket an ne? Ew hatin çûna me tey rojekê jî bi eskeriyê neket. Belê. Heta em çûne İstanbul em dahilî Bêlûkê bûn wê rojê bo me hatiye hesabê. Belê. Piştî çend salan rê Vanê heta Geverê rê çêbî erebe hatin çûn? Vallahi 98'i. Rêke çêbûn herê valla. 98'i ne hacı? Hiç zütü gere çêbît. Yani 98 98 araba hatin ber hangi Herê onda herê valla. 48 ê tu dibêjî yani. 48'i. 1948 1948. 48 belê. Belê belê. Berê jiyana berê çawan bê hacı ya gundan ya şehre? Vallahi jiyana berê xelkê pas xwedan dikir. Rêzberî dikirin. Çandinî dikirin. Ticaret dikirin. Ticareta hingî çi bî hacı? Ticareta me ya hingî genim İranê genim me tînand. Paz me tînand. Belê. Ez bo te bêjim ticareta sepiyan. Belê. Nüfusa bajêrge ya Esendere ya Geverê hingî çend bî? Tê de bîra te hacı? Tê de bîra min hebûn 23 malek Esendere'de. Belê. Piştî hingî helbet êdî em çûne askeriyê, askeriyê jî em hatin. Dîsanê hemen hemen nüfus kêm bû. Yani nüfusa Geverê Ya nexêr, ya Esendere. Ya Esendere. Yüksekova hemen hemen 100 nüfusa we hebû. 100 mirov. 100 mirov hebû. Belê, belê. Hacı. Te çend kurê te çend hene? Çend zarê te hene? Ez ji eskeriyê hatim. Belê. 1947 ez mezûn bûm hatime Esendere. Te kî derê mezûn bî Hacî? Te mekteb mekteb kî derê? Mekteb min ser de nexwendiye. Öğretmen bû. Öğretmen bî. Malim bî. Malim yani. Ez malim bûm. Belê. Ez dame Wanê qurs hebû qursa eğitmenî. Belê Hacî. Min li wê şeş mehan xwend. Öğretmen olarak ez dame Güvenli Şahî. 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 29 salan min malimî kiriye. Gundê Şahê de. Gundê Şahê de Tilîne, Gundê Şahê, Esendere, Yüksekovay. Wan derê de min görev kiriye. Belê belê. Hecî zemanekê eskerê Rûsan hatibûyê bêga me. Vê tarîxê jî 1942 Belê. Eskerê Rûsan hat Îran zabt kir. Toprağı Îranê zabt kir. Bütün eskerê Îranê hilat hate Esendere. Eskerê Îranê hilat hate Esendere. Eskerê Îranê hilat hate Esendere. Belê. Em ji hikûmetê ve girtin siwarî bû bêlûka wan. Belê. Dana gotî werne Geverê. Bütün ew bêlûk hat hate Geverê middeteke dirêj mane di Geverê de. Paşingî heywan û hespê wan dewletê dest dan de ser ew êdî paş re rêkin tekrar çûne Îranê. Kî ji dewletê dest danane ser? Tirkan. Tirkan danane ser. Tirkan Geverê. Belê. Yani milletê Geverê nehilat neçûne çi derin ya esen. Çar dana hilat. Eskerê Rusan bo çi hatibî? Hela eskerê Rusan ne? Bo çi hatibî ne mesela İranê anım vere? İşgal kirin. İşgal kirin. İşgal kirin. Resmen işgal kirin. Hacı gencê zamanı yê wê zamanı qedir qîmetê nizanin. Vedê halê wan bîte çi? Vallahi halê wan roj rojê xirabtir e. Çi eleqe, samimiyet, çi dostînê, çi itibar, çi emniyet nema. Berê berê nebû. Berê eger qezayek serê yekê de hatba ew gund hemû lê xirdibûn. Îhtiyaca we temîn dikirin. Yani alîkarî bû dikirin. Alîkarî bû dikirin. Em çûna zomê me pas xwe dikir. Belê. Zomê me hemû serî çiyan bûn, avê tazî bûn, cihê xweş bû, sevgî saygî hebû. Belê. Hecî çi gotina te bo gencê zaman heye ku bo dayê babê xwe çi bikin yanî? Vallahi eger bişin qedir qîmeta dayê babê xwe gereke gelek bigirin. Gelek bigirin. Îhtirama wan bikin. Îhtiramê bidene wan. Lê hişyar bin. Ser rêyeke rast ya durist biçin. İnsanê vê zamanê ev bo lazim e. Belê. Hecî mala te vê gavê bacirga Esendere ye, geverê tu dimînin, tu kî derê dimînin? Mala min niha yüksek ova vê mahalleyê dimînim. Güngör mahallesi. Bu te kî der xoş e yanî kî der? Elbet bo îroke lêre ye. Îroke lêre xoştir e. Zivistanê tu kî derê dimîne? Zivistanê jî ez te lêre me. Belê. Me oya ne me. Kurên min lalê min in. Belê. Çar kurê me ne lalê min in. Belê. Navê wan çi ne Hecî? Naciyê mezin e. Belê. Cemil yê ikinciye, Belê. Bahaddin üçüncüye, Sami dördüncüye. Belê belê. Hecî bajarê Geverê roj bi roj mezintir dibît. Nüfusa wê zêdetir dibît. Tu çawa dibînî Geverê? Vallahi elbette mayîkê mirov nizanî fakat inşallah dê xweş bîtin. Dê baş bîtin. Yani Gever dê xweş bibît inşallah. İnşallah dê xweş bîtin. Memleketê me ye. Em gelek sahîgê de ne memleketê xwe. Em memleketê xwe hişyar in. İnşallah roj rojê dê xweştir bîtin. Hecî gotinê te bû mezinê eşîretan an bû eşîretan heye an ne? Vallahi şi biberê nema. Hiç nemayne. Adetê xwe ternekem baş e. Adetê berê çi bin? Adetê berê sevgî û saygı hebûn. Hatin çûn hebû, îhtiram hebû, qîmeta mirovê yaşlı hebû. Niha ev çi nema. Baş e, dîsanê baş e. Gencê gel me memleketê me baş e, qedr û qîmet heye. Gencê me hemû tehsîlî ne. Mirovaniyê însanetî dizanin. İnşallah roj û rojê dê baş bin. Baş e Hecî. Çi gotinê te dî hene bû me? Vallahi gotina min inşallah me hemiyan hay jê ku de hebîtin. Gela gela şükür. Emrê min jî ne 94 sal e. Ez emrê xwe jê razî me. İnşallah Xuda we jî selamet ke ve gencan. Xuda ji te razî bît, ez xulamê te me. Xuda selametiyê te jî bide inşallah. Xuda te Allah selamet ket. Xuda şola te jî rast binîtin.